Daye careka dî ji eslê serhatiyê xeber distîne. Ew jî eşkera dikin ku evîna ku li wan wisa tesîr kir çi evîn e. Daye şaş bû ji serhatiyê û mecerayê, ji wan re got, Ey giyan û laşên dayê! Hûn çûn ji bo temaşekirina riwalan, hûn vala bûn ji evîna keçên wek xezalan. Bêmane û tewş e ew awayê ku we dîtiye û hûn dibêjin, Bê mikûn e ku meyla we bikişînin herçî keç û jin. Mirov pêwîst in ji bo meyla mirovan û bala wan, lê hûn keç jî divê meyla xwe bidin ser lawan. Ma keç li keçan qet dibin kirîdar? Bê diravê kuran, bê mikûn e ev bazar. Kur neynika rindiya zat in, dinomînin wê rindiyê. Keç xuyangeha çirûska sîfetan in, dinomînin wê ronahiyê. Zat wek cewher e, bê zat wek erez e, sîfet. Ku cewher tune be, erez ne tiştek e qet. Erez bi cewher radiweste û li ser lingan dimîne bi wî awayî. Ma hîv bê rojê qet ronî dibe û dide ronayî. Meyla ku ji rûyê kuran bê par û berî be, welew ku xwediyê wê 100 car horî û perî be. Ew meyl çawa dê we bike aşiq û evîndar? Ew Leyla çawa dê we bike Mecnûnê dildar? Mecnûn ku neyê hevberê Leylê, Leylê dê çawa bide Leyleyeka wek xwe meylê? Ma gul qet li gulan dibin aşiq? Ma Ezra xwe bi xwe qet dibe wamiq? Eger Xusro nebûya siwarê Şebdîz, Şêrîn dê çawa bibûya şekir li Perwîz? Ferhad jî eger nerêta cûyek hêstirên xwînreng, wî jî nedidît siwarê gulreng. Ji ew çend alema mêran, ji mîrza û kesên ji rêzê û xort û xweşmêran, eger hûn meyla dilê xwe ber bi kesek ve nerêjin, nexwe hûn rûmetketî ne, rezîl û gêj in. Kesên nenas û bê nav û bê nîşan, dilê wan tijî bûn ji evîna wan û bi wê evînê êşan. Ev şol bi dîtina min bê mikûn û betal e. Ev xewn e, we dîtiye yan jî xeyal e. Zînê ku bihîstin ev stran ji dayayê, wê jî ev stran aha deranî ji perdayê. Û wiha bi vî awayî got ji bo dayeya pîr. Tê zanîn ku di serê te de nemaye aqil û tedbîr. Te digot ez bi bangkirin û efsûn û fe'lan dizanim hemî rewşên veşartî û hemî halan. Ne bê mane ye ew awayê ku me dît, ne jî betal e. Bûyereke rastî ne ew, ne xewn e ne jî xeyal e. Ew eger mirov bûn yan jî eger ferîşte bûn, eger kur bûn yan jî jin û keçên wek me bûn, aha ev in her du gustîlê wan, me ew anîn digel xwe ji bo nîşan. Eger tu fe'la sîlekê dizanî bi rastî, aha ev in gustîl dê bizane kî ne ew xwedî. Wê çavzera çavşaşa hîlekar û cazû. Got, Bîne ji min re wan gustîlan zû. Da ez îşev feleka sîlekê birêjim, heta sibê xwediyê wan bizanim û bibêjim. Sitiyê tavil gustîl deranî û da destê wê pîrejina zemanî. Lê Zînê ji heyzebûnê re wiha got Zînê. Dilê min bûye avzêmek ji xwînê. Gava ku ew avzêm tê coşê û kel dide, dema ku ew li hev dikeve û pêl dide, ev gustîl derdixe kela dilê min ê jar û xemgîn. Dem dem ku ez wê didim ber çavên xwe yên xwînbarîn. Zînhar. Eger tu dibî vê gustîla nîşana evînê, wê zû vegerîne û bîne ji bo min dil xemgînê. Lewra ew kana sebrê û tebatê ye ji min re. Ew gustîla Silêman pêxember e ji min.